Em didî zilmê derdikevin ino ji bo hicabê bi vî tiştî dikine şeref û namûs. Em vî tiştî qebûl nakin yanî her kes kanê mesele kêfî xwe ye yanî û em didî vî tiştî ne. Em wek jinên ciwan li Minbicê em dibêjin ji bo qetla jinê ya ku li Îranê çêdibe ya ku jî li her bajarî çêdibe em jê re dibêjin na ev tişta gerek e bisekine. Gerek e ev tişta bigdin sekinandin. Ji ber ku ji bo tiştê vala wek namûs û şeref dibêjin ev tişta ne sebebekî ji bo jin were kuştin. Ev ew jî îsan e, jin îsan e jî. Gerek e ev tişta were sekinandin. Em îro jî em rabûn ji dijî vî tiştî û em ê her tim jî rabin dijê kuştinê û ser jinê çêdibe. Yê ku li ser jinê çêdibe em dijî vî tiştî radibin û em dibêjin gerek e hemû jin li her bajarî, li her dewletê, li her derê rabin dijî vî tiştî, dijî ev kuştina ku çêdibe li ser jina.